Jiyan Hisên, endama Koordînasyona Kongra Star ya Rojava. Em di meha mijdarê de bûn. Em bêjin wek Kongra Star bi hemû rêxistin û tevgerê jin me got em îsal pêşwaziya 25 mijdarê bi kîjan rêbazî, bi kîjan çalakî, bi kîjan helwestê, bi kîjan dirûşmê. Me wek tevger jin û rêxistin ê di Bakur û Rojhilatê Sûrî de di dehê mijdarê de hemla xwe ragihand di bin dirûşmeya bi felsefeya jin jiyan azadî xwe biparêze. Me rêze çalakiyê xwe ragihandin ku em bêjin ji dehê mijdarê heta 25 mijdarê wê îsal rêze çalakiyê me di kîjan astê de bin em ê çawa pêş bixin. Lê di êvara wê de piştî ku me hemla xwe ragihand me me riya ragihandinê bihîst ku çawa hukmê Îranê derheqê çalakvana siyasî ya ku mafê jin diparêze Werîşa Muradî de di wê varê de hukmê darvekirinê derheqê wê jinê de dibirî. Ji bo wê jî em dibêjin taybet di vê demê de di meha mijdarê de ku çawa dewleta Îranê karibe di vê dema ku em bêjin meha mijdarê tê naskirin meha li beramberî tundiyê cîhan û tevgerê jin li seranserê cîhanê radibin tekoşîn dikin berxwe didin ji bo rê û rêbazên li beramberî tundiyê bidin sekinandin hevgirtina jinan xurt bikin lê divê em bêjin dewleta Îranê hukmekî wilo derheqê jinekê çalakvanek siyasî di heman wextê endama tevgera jin ya Rojhilatî Kurdistanê hukmekî wilo darve bike rastî ciyê mixabiniyê ciyê şermezarkirinê ku em bêjin çawa sedsala 21ê em bêjin sedsala azadiya jinê hîn hukmê darvekirinê di dewletek wek dewleta Îranê jî berdewamê taybet jina ku tekoşer be berxwedêr be ya ku li ber xwe dide ya ku li qada be ya ku ji bo jin kar û xebat dike tekoşîn dike em dibînin rastî girtiyê dîlgirtinê tê girtin û di heman wextê hukmê darvekirinê ser wan tê birî. Ji bo wê jî di heman wextê de em bêjin hemû rêxistinên jin taybet Kongra Star daketin qada û ev biryara em bêjin darvekirinê derheqê çalakvana jin Werîşa Muradî şermezar kir, qada bûn, mesajê xwe dan, gotin em vê biryarê qebûl nakin, em dibêjin na ji darvekirinê re, bi hev re em jiyanê xweş bikin, na ji hukmê darvekirinê ku heta niha ser jina tê meşandin. Diriya hinek têkiliya re em bêjin ji rêxistinên jin hinek mesaj hatin şandin ku em bêjin wê deka êdî divê ku helwesta jina li her derê bilind bibe. Ne tenê Rojavayê Kurdistan ku qada şoreşa jin be, divê Rojhilatê Kurdistan dengê jina bilind bibe, li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistan û Rojhilata Navîn û li cîhanê her kes bibe dengê Werîşa Muradî û bêjin na ji darvekirinê de û me dît jî gelek çalakiyên cûr be cûr li seranserî cîhanê jî ji taybet ji bo çalakvana jina siyasî çalakvana Werîşa Muradî êdî her kes li qadayê dibêjin na ji darvekirinê û ev rêze çalakî hîn berdewam in heta roja me îro jî lê em dibêjin taybet wek tevgerê jin ji me tê xwestin hîn bêhtir saziyên eleqedar, rêxistin û tevgerê jin ê ku navnetewî em bêjin di Rojhilata Navîn divê ku em vê jî dengê xwe bilind bikin em bêjin ne tenê di riya daxuyaniyekê ne tenê di riya meşekê di mîtîngekê divê ku dextek navnetewî bê çêkirin em bêjin êdî dewleta Îranê ji vê biryara xwe paş vekişê û em bêjin na ji darvekirina ku heta roja îro ser jina tê meşandin. Tundiya ku ser jina tê meşandin ji destpêka ku em bêjin Sîstem ket destên hêzên hegemonîk, dewletên desthilatdar ê hikûmdar, sîstemên baviksalarî ku bi rê ve birin, civak bi rê ve birin, sîstema xwe bi rê ve birin, êdî me dî her tundî diçû zêde dibû der ser ser jinan. Lê taybet heger em behs jî bikin di van du salê dawiyê de ji ber ku me gotibû te dît Rêber Apo jî timî di nav nirxandinê xwe digot sedsala 21ê bibe sedsala azadiya jin û rastî me ev dît. Me di şoreşa xwe yê Rojava dît, em dibînin her sê perçeyê Kurdistanê dîtir jî çawa jin li ber xwe dide, tekoşîn dike. Di heman wextê de Rojhilata Navîn jin li qadan li ber xwe didin, tekoşîn dikin li beramberî tundiyê. Lê dîsa jî tundî zêde dibe. Ji ber ku naxwazin sîstema jin bê birêvebirin. Ji ber ku jin bi taybetmendiya xwe tê naskirin, hezkirin, wekhevî, aşetî, aramî her ji bo wê tekoşîn û berxwedan dike û ti carî jinê ji bo xwe tenê kar û xebat nexwestiye. Her timî ji bo xwe û ji bo gelê xwe û ji bo civaka xwe Ji bo hemû jinan tekoşîn dike û li ber xwe dide û li qadayê. Ji bo wê jî tundiya ku em bêjin niha zêde dibe, heger em li seranserî cîhanê binerin, li Rojhilata Navîn jî binerin, tundî dijwartir dibe. Ji ber ku dibînin destkeftiyê jinan pêş dikeve, jin xurt dibe di milê xweparastinê, di milê xweperwerdekirinê, di milê xweparastinê de her ku jin pêş dikeve xwe perwerde dike, xwe zane dike, zanebûna jin xurt dibe, wekheviya di orta her du cinsa xurt dike. Em dibînin tundî zêdetir dibe û em dibînin rojane li ber çavê dinyayê jî meselen êrîşê ku tê çêkirin, binpêkirinê derheqê jin tê kirin, lê. Lêdan, kuştin, xwe kuştin heta dibin gelek rêbazên dûtir jî meselen jinê dikujin dibêjin wê xwe kuştiye. Ya meselen jin rastî êrîşekê tê kirin dibê wela bi rêbazekî ne dur ne diyar ev jin çawa hatî wendakirin ne hatî xwanêkirin. Ev giş hemî rêbazê wan î ku niha ser jinê tê meşandin û şerekî taybet li ser jinê tê meşandin. Heger em ana binerin li seranserî cîhanê û li her çar parçeyê Kurdistanê em binerin jin her li qadayî tekoşîn dikin. Em behsa şoreşa xwe yê Rojava bikin. 12 sal, 13 sal şoreşa jin berdewam e û me gelek destkeftî bi dest xwe xistin, gelek saziyên jin hatin avakirin, me gelek di aliya di pêşketina jin di milê xwe yê siyasî, aborî û çandî û hunerî û her wekî dîtir jî û heta roja îro jî em dibînin jin li qadayê xwe pêş dixe, xwe perwerde dike, xwe zane dike, hebûna xwe diparêze, hebûna civaka xwe diparêze. Lê şerê ku niha ser jinê tê meşandin şerekî pir dijwar e, pir qirêj e û di heman wextê ne tenê jina dikin hedef jî. Ana eger em binerin şerê ku ana em bêjin şerê cîhanê sêyemîn li dinyayê tê meşandin. Heger em ana şerê Rûsya Ukrayna binerin di heman wextê ê Fîlîstîn û Îsraîlê binerin ku rojane jin û zarok dibin qurbaniya van şeran e. Di heman wextê herêmên ku em bêjin di bin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên ku pê bi girêdayî rojane binpêkirinê ku li wê deka derheqê jina jî tê kirin ev jî rêbazê tundiyê ye. Meselen kuştinê, lêdanê, tecawizkirinê, nahêle ji malê derkeve, rê û rêbazê girtina dengê jin, hebûna jin ev giş tundiyê ku em bêjin rêbazê ku niha li ser jinê tê meşandin. Li kêlek wê ji me tê çi tê xwestin em wek rêxistin, tevgerê jin taybet wek Kongra Star ku hat naskirin rêxistina jin, jin bi rêxistin dike, sîstema wê ava dike, di milê perwerdekirinê hîn bêhtir kûr bûn, di milê xweparastinê di vê demê taybet em çawa xwe biparêzin ji vî şerê ku niha ji me tê xwestin. Di vî alî de jî rastî gelek rêze çalakiyê me ku îsal em behs jî bikin di wî alî de me xwest em hişmendiya civakê giştî biguhertin. Rêze çalakiyê me ku îsal me pê dest pê kirî heta roja îro jî berdewam e û wê berdewam bike jî heta 25 Mijdarê û em ne tenê bigirin dest em bêjin 25 Mijdarê tenê meha tundiyê tê kirin. Tundî her daîm li ser jinê tê meşandin. Ji bo ku em rê li pêşiya vê tundiyê bigirin divê asta zanebûna her du zayenda bê çêkirin. Him jin him mêr. Ev semînerê ku em dar dixin, kom xebatê ku em çêdikin, perwerdehiyên ku taybet ku em ji hevalê mêr vedikin, ev giştî ji bo ku em karibin her du hişmendiya bi hev re biguherin. Bi hev re em bêjin dema ku em dibêjin jin dikare xwe ava bike, sîstema xwe ava bike, mêr li kêlek xwe jî ava bike, dema jin azad dibe, mêrê li kêlek xwe jî azad dike. Ji bo wê jî ev rêza çalakiyê ku me dest pê kirî heta roja îro jî berdewam in di wê çarçovê de yê. Di milê hişmendiya guhertina guhertin û veguhertiya hişmendiya her du zayenda ji ber ku berê tenê me wek jin digirt dest me digot bera hişmendiya jin bê guhertin, jin xwe nas bike, mafê xwe nas bike, hebûna xwe nas bike. Lê me dît ev alî tenê zeîf dimîne. Ji ber ku tundiya ku niha tê meşandin bi destê mêr e. Yê ku tundiyê dike mêr e. Ya ku dibe qurbanî jin e û tenê em jina esas digirin. Ev me got ciyê divê ku em lê vegerekê ji xwe re çêkin. Ji bo wê jî rêzeçalakiyê me îsal di vê çerçova giştî de bû. Him jin him mêr tê de hazir dibûn. Nirxandinê wan, tundiyê çawa dibînin, em çawa bi hev re rê li pêşiya vê tundiyê bigirin. Em bêjin êdî bes e heta ku em bêjin heta niha tundî li ser jinê tê meşandin. Çima wê tundî hebe? Çima wê aramî tune be? Çima wê aşitî tune be? Çima wê wekheviya her du zayenda tune be? Ji bo wê jî rêzeçalakiyê me di vê çerçovê de ne. Rastî bandora wê heye. Em dibînin dema ku mêrek radibe dinirxîne, di kesayeta xwe de tehlîl dike meselen tundî çi ye, ew tundiyê çawa dibîne, wê çawa bi hev re ew jinekê karibin rê li pêşiya vê tundiyê bigirin, çareserî çi ye, êrîşên ku li ser jina tê kirin ne tenê jin dibe qurbanî êdî civak giştî bandor dibe û me dît jî ev êrîşên ku li ser me tê kirin êdî ne tenê jin pê bandor dibe, him civak pê bandor dibe, him gel pê bandor dibe. Ji bo wê jî ji me dihat xwestin em êdî van rêzeçalakiyê xwe di vê çarçovê de û taybet jî ev perwerdeyên mêr yê ku me îsal vekirin taybet ku ev ser asta sê roja bûn jî tevlîbûna mêra jê re taybet hinek tiştî me hebûn me dixwest em bi mêran ji bo ku em karibin hişmendiya wan jî biguherin mesela zagona malbat me derxistibû di herêma Cizîrê ku ana li vir pêk tê ê rastî gelek kesayeta nas nedikir ev zagon çi yê mafê jinê çi yê mafê malbatê çi yê em çawa karibin malbatek wek hev tê de ava bikin malbatek ku em bêjin ser hevjiyana azad tê de xwe jiyan bikin di wê çerçovê de bû. Ji bo wê jî ew perwerde ser sê roja yek jê zagonê jin çi ye, çawa ev zagon bên parastin, çawa bê pêk anîn, li kêlek wê hevjiyana azad çi ye, çima em hedef û armancê me ji hevjiyana azad çi ye, em dixwazin malbatek demokratîk ser çi esasî ava bikin, ser esasê hevjiyana azad wekheviya di orta jin û mêr de. Li kêlek wê jî cinsiyetperestî ye ku heta roja îro em bêjin bi hezarê sala li ser me hatî ferzkirin, him li ser jina him li ser mêra jî hatî ferzkirin ku em karibin çawa wê hişmendiyê biguherin, em bi hev re çawa civakek wek hev azad her du zayend tê de bi hev re jiyan bikin. Rastî ev jî gelekî bandora xwe hebû. Li kêlek wê jî dema ku meş em bêjin mêr dadikevin qadan û dibêjin naş tundiyê re, ev jî rêbazek e ji ber ku ew jî xwe sûcdar dibînin, ew jî xwe bibînin ciyê ku ew çawa rê li pêşiya Tenê tenê nikare bi rêrpêşiya tundiyê bigire. Divê ku her du zayende bi hevdû re em karibin vê tundiyê em bêjin em bigirin li pêşiya wê, em bivin em çareseriyê deynin, em bêjin naş tundiya ku heta niha ser jina tê meşandin û ev rêze çalakiyê me jî wê hîn berdewam bin. Lê ji me tê xwestin taybet jî wek tevgerê jin, wek rêxistinê jin li ku derê dibe? Ji ber ku ev sedsal sedsala azadiya jin bû. Em dibînin ev dewletên hegemonîk, dewletên dagirker, desthilatdar her ku diçe dijwartiya xwe û êrîşê xwe li ser jina hîn bêhtir dimeşînin. Ji bo wê ji me tê xwestin em yekîtiya xwe xurt bikin. Em li milê xwe parastinê hîn bêhtir xwe xurt bikin. Li beramberî van êrîş û qirkirinê ser jina jî em yekîtiya jina ava bikin, em helwestê jina hîn xurtir bikin, em di milê xwe parastinê, xwe perwerdekirinê hîn xurtir bikin. Ji bo wê jî em karibin rê li pêşiya vê tundiya ku li ser jina jî tê meşandin. Wek Kongra Star jî asta tekoşîna me wê her bilindtir bibe. Rê û rêbazî cudatir em ê birêve bibin. Em tenê nebêjin 25 ê mijdarê tenê em bigirin dest em bêjin em li beramberî tundiyê tevger bikin, rêze çalakiyê xwe diyar bikin. Piştî 25 ê mijdarê jî bi dawî bibe, divê ku em hîn komxebatna, hîn rêze çalakiye, serdanê malbata bê kirin. Di milê olî de ji ber ku gelek tişt bi aliyê ol tê girêdan em wê jî nîqaş bikin, bi hev re diyalog bên çêkirin. Hişmendiya çanda eşîrtî jî hîn di civaka me de heye. Divê ku di milê eşîrtî jî serdan bê kirin, rê û rêbaz bên guhertin, çareserî bê dayîn. Em bêjin li beramberî tundiyê em hîn na xwe xurtir bikin. Em bêjin naş tundiya ku heta niha li ser me tê meşandin, li ser giştî cîhanê tê meşandin, li ser giştî jina tê meşandin. Bangawaziya me ew e jî ji vir û şûn de em bêjin êdî bes e ji tundiya ku heta niha tê meşandin, em yekîtî û helwesta xwe xurt bikin û em bi hev re jiyanek wekhev û aram ava bikin.